Silav roj baş hevanno cihazlê me hewa gelekî germ e, kompîtera min jî canan germ dibe, dihat girtin ji ber meseleyê teknîkî sinek dereng ketim weşanê lêborîn dixwazim. Niha mesela me giran e em hinekî behs bikin êrişên sê alî çêbûn ser Rojavayê Kurdistanê. Hem dewleta Tirkiye hem hêzên girêdayî hikûmeta Şamê û hem jî Daişê li ji Dêrê Zorê ve. Dewleta Tirkiye bi dronan êrişê ser bendava tişrînê kirdîsa weke çar pêjmeh berê. Mesele çi ye? Mesele em dibêjin qey dîsa şantajê dikin. Ew dixwazin pergala hêyî ya li Rojavayê Kurdistanê bi temamî bi dawî bibe, qesedê xwe belav bike, YPG belav bibe. Otorîteya siyasî, otorîteya eskerî ya Kurdan bi temamî têk biçe li her derê dunyayê. Armanca dewleta Tirkiye ev e. Li ser vê yekê niha li İmraliyê jî cengekî heye. Ez bawer dikim li İmraliyê hin xitimandin çêbûne, nikarin li hev bikin. Di mesela Rojavayê Kurdistanê de bi taybetî. Niha li ser Partiya Karkerên Kurdistanê çekberdanê bi şiklekî li hev kirin. Tamam, heta derekî hat. Ama mesele wextê bû Rojavayê Kurdistanê hin xitimandin çêbûn. Ev mehekê jî hevdîtin çê nebûne. Hin kes dibêjin du sê rojê dawiyê de hevdîtin çêbûne, çê nebûne. Ama mesele wisa pêş nakeve. Komîsyonekî taybet hatiye vekirin li meclisê. Nexwestem li derva çêkin, derva jî pir tav heye. Germahî pir zêde ye, çê nebû. Hemî cihazê me jî tev xirab bûn. Mağdurên erdheja 6 Sibata 2023 li hember biryara waliyê Samsurê xwepêşandanekê de derxistin, nerazîbûna xwe nîşandan. Milletê me dibêje bila ji me re dem were veqetandin. Bi vî şeklî nabe, xaniyê me hê temam nebûne. Bila herî kêm derfet îmkan bidin me heta ku xanî temam bibin. Xaniyên ku ji bo wan hatine çêkirin hê jî bi temamî ji bo jiyanê ne amade ne. Em ê çawa karibin perêkiriyê xwe bidin? Em ê çawa xaniyekî bi 16-20 hezar lîrê bigirin bidin, yani wekê kirê em bigirin. Bila tiştekî ji me re bikin, em li welatê xwe heqeten em bûne koçber. Li Samsurê navçeyên wê di erdhejên wêranker ên 6 Sibata 2023 de ji sedî 34 tevahî avahî û xaniyan hilweşiya bûn. Mağduriyeteke ciddî çêbûbû, ne tenê li Samsurê. Li Elbîstanê, Pazarcıqê, li hindeverên cuda ê Meraşê hilweşandinekî pir ecêb çêbûbû. Niha jî millet mağduriyeta millet hê xilas nebiye. Niha em berê xwe bidin Rojavayê Kurdistanê hevanno çend şîrovê min wê hebin paşê piştî van nûçiyan. Pêşî em cih bidin vê meseleya alîkariya Amerîkayê. Niha adî Amerîka alîkarî dide me. Amerîka hêza xwe ya li Rojavayê Kurdistanê mezintir, qewîtir dike. Ew meseleyekî cuda ye. Her du jî mümkün e. Niha balafireke ya barhilgir, yani balafirekî taybet ji bo malzemeyên eskerî ya Amerîkayê dibin çavdêriya helîkopterekî de çû baregeha Xirabcirê ya li gundewarê Remêlanê li bakurê Hesekê. Li gorî saziya mafê mirovan ya Sûriye sor di balafirê de cebilxane heye, çek, gelek alavên lojîstîk hebûne. Ev yek di çarçoveya şandina alîkariyên leşkerî yên ji bo wê baregehê de ye ku yek ji baregehên sereke yê hêzên hevpeymanî yê li Rojavayê Kurdistanê ye. 21 Tebaxê jî balafireke barhilgir ya Amerîkayê dîsa çûbû eynî baregehê têde alavên leşkerî pêdiviyên lojîstîk çend leşker hebûn. Xuya ye ku Amerîka hêza xwe ya eskerî li Rojavayê Kurdistanê zêdetir dike. Hêzên xwe ji Iraqê jî dikişîne başûrê Kurdistanê, qismekî wan tîne Rojavayê Kurdistanê. Xuya ye ku wê rojê me behs kir bi mamoste Remezan Kerîm re. Xuya ye Iraq wê bibe saha şer di navbera İsraîl û Îranê de heştî şehbî. Niha li wê derê dibe hêzeke fermî ya eskerî. Erka heştî şehbî zêdetir dikin li Iraqê. Ev yek jî İsraîlê aciz dike. İsraîl dikare müdaxale bike. Wextê ku müdaxale Iraqê bike, şer û pevçûn rû didin, Amerîka naxwaze li wê derê wekî aliyekî şer xuya bike. Ji ber vê ya baş ew e ji wê derê vekişe û meselê ji İsraîlê re bihêle îcab bike
Alîkariyekî veşartî ew bide İsraîlê. Niha hevan me çi got ev şandina hêz û alîkariyê di demekî de ye ku hêzên hevpeymaniyê hewl didin baregehên xwe yên eskerî yên li Rojavayê Kurdistanê bihêztir bikin. Li aliyê din bîstê tebaxê jî konvoyeke nû ya hevpeymaniya navnetewî yani ya koalîsyonê piştî ku ji Herêma Kurdistanê bi rêya deriyê sînorê yê Elwelîd derbasî Sûriyê bibû ew jî gihîştibû baregeha Qesrikê li bakurê Hesekê. Niha ev li aliyekî tamam Amerîka hêza xwe ya eskerî li Rojavayê Kurdistanê zêdetir dike. Tamam me fehm kir. Niha dewleta Tirkiye çima divê demê de êrişê ser Rojavayê Kurdistanê dike. Bendava Tişrînê bombebaran kir bi drona bi hêzên esmanî. Em nizanin tam dronê jî balafirên şer jî dibe. Tam dîsa divê demê de hêzên hikûmeta Şamê li gundewarên Dêra Zorê êrişên ser Qesedê kirin. Di aynê demê de hêzên girêdayî Daişê dîsa êrişên Qesedê kirin. Çi ye? Çima ji sê aliyan ve êrişê ser Qesedê dikin? Êrişê ser Rojavayê Kurdistanê dikin? Aynı rojê de, aynı demê de, bi aynı armancê xêr e em zanin ne xêr e şer e. Dewleta Tirkiye bi destê Colanî bi destê Rêveberiya Şamê dixwaze pergala hêyî ya Rojavayê Kurdistanê bi temamî ji holê rabike. Dixwazin vê yekê bi rêya diyalogê pêk bîne. Lê Rêzdar Öcalan xwe nade ber vê meselê. Di mesela Rojavayê Kurdistanê de em zanin tavîzan nade ji ber vê yekî ev mehekî ye cengekî ciddî heye di navbera İmralî Enqerê de. Hevdîtin kêm bûne. Rayedarên Dem Partiyê dibêjin. Tülay Hatîmoğulları îro jî got. Sedemê kêmbûna hevdîtinan çi ye? Eger hevdîtin bi vîya we kêm bibin pêvajo ne zerara Kurdan e ji we re bêjim. Zerara dewleta Tirkiye ye. Kurd tiştê ku wenda bikin tune ye. Ma Kurd çikê xwe wenda bikin? Ji xwe êriş hene ê hene di destê Kurdan da çi mayekî wenda bikin. Li Rojavayê Kurdistanê xweseriyekê heye wê xweserî jî dünya were nikare xirab bike. Ji ber ku tiştê ku wenda kirin kirin. 20,000 gencê xwe dan, keç û xortê xwe dan. Êdî çi wenda bikin? Eger dewleta Tirkiye şevekî bikeve wê derê bi heftê û nizanim çend balafirê xwe dîse weke li Efrînê xwîn bavê ji çokê jî milletê Kurd venagere ji ya xwe ji destkeftiyê xwe venagere. Dewleta Tirk divê vê zanibe. Colanî na heft bavê Colanî jî were, Rêveberiya Şamê jî were, Esad jî were. Temamê 22 welatên Ereb jî werin. Milletê Kurd her tiştî dide ber çavê xwe ama Rojavayê Kurdistanê teslîmê tu hêzekî cîhanî nake. Teslîmê tu derekî nake. Hebûna Kurdan, garantiye hebûna Kurdan e. 800,000 însanên me keçû xortê me li wê derê perwerde dibînin. Diçin mekteba, diçin zanîngehan. Neslekê nû digêje. Jiyanekê nû ava dibe li Rojavayê Kurdistanê. Ev Kurdayetî ye, Kurdbûnekî ye, nû geş dibe. Eger hûn bixwazin têk bibin, wê demê hûn milletê Kurd dibê qirkirina milletê Kurd bi temamî bidin ber çawa. Wîsan ne. Maneviyeta Rojavayê Kurdistanê hem ji bo başûriyan heye hem ji bo bakûriyan. Wîsa ne hêsane. Dewlet dibê hevalên me ên Dem Partî ji dewleta Tirkiye re pir vekirî bibêjin. Yani eger hûn bixwazin Rojavayê Kurdistanê têk bibin dibê hûn qirkirina herî kêm 15 milyon Kurdî bidin ber çavan. Hûn dikarin bikin, nikare bikin. Yani hûn bi qirkirinekî bi temamî ku xwîn bavê ji çokê hûn dikarin bide ber çav yani şerekî bi vî şeklî. Ne hûn ji nav derdikevin ne milletê Kurd ji nav derdikevin. Hûn nikarin. Wê demê hûn dibê qebûl bikin. Tipiş tipiş, tipiş tipiş bû navî. Na, tipiş tipiş bi ji bo tiştekî din digotin. Dibê hûn qebûl bikin. Ê dibê mirov vekirî ji wan re bibêje. Ha, ja Rêzdar Öcalan jî li İmraliyê em dizanin ev mehekî ye, bi wan re ne mehekî ye, zû de ye, cengî de ye, lê belê dewleta Tirk li gorî hişê xwe piçûk ji wan wetirê dikarin Kurdan bixapînin. Tiştekî wisa tune ye. Na. Entegrasyon, mentegrasyon jî tev dere we. Li Rojavayê Kurdistanê nikare pêk were. Ancak
جولانی به تیوی چتین خواهی دکارن انتگری مدنیتی ببین او دکارن بشبن هزین روژاوی کردستانه هواننا یعنی ویا فکرامه زلاله دویالیه ده ایجا وقتی که مرو هزا خواهی اتوریته خواهی سیاسی یا عسکری وان دبکی وی چه ببه امین ها بحث ویاجی بکن پیشی از وان نوچین قصدی بخونیم شروان مجلس لشکری یا کسرای ارشه که کمی چکتار ینگریده حکمت شامل دیجی نقطه که وان یا لشکری تک بر برسوا ارشه دان که انجام ده گلک ارشکار بریندار بون بنیرن هواننا هزن حکمت شام ارش کرنه قصد برسف دایه جه هر دوالیان بریندار هنه ناوند در آگاهاندن یا هزن سوریه دموکراتیک قصده تکلدار ارشی داخویانیه کی دایه د داخویانیا ناوند ده اف آگاهی هاتنه پاروکرن جبو درخستنا تهلهویه جبو تکبرنا اولهیه هم وقت ارشین داعشه کومنگریده حکمت شام نقطه کلشکری یا هزن مجلس لشکری یا کسرای به درونه کی بچکا بیکیسی و درونه ارش کرد. باشه اف کس رایت که وکدری لباجارو که جنینیه. باجارو که جنینی دکه وکدری روجاوای دره زوره. بچکن بیکیسی و درونان ارش سر کومن عسکری ین قصده کرنه. دبیجه قصده شروان مجی بلهنگی برسوا وان ارشاندانه ده انجام ده گلک ارشکار بریندار بونه. هر وها 5 شروان مجی بریندار بونه. اف ارش لپیشیامه نابن بند کو امریکا خو بجی بینن حکومت شامه برپرسا راست یا کریار وان کومانه ام بانگلید کن دوی اندام خو کنترل بکه ارشیوان راواستینه حکومت پژمورده یا شامه نکاره خودی چکدارین خو درکبه یا جی او بخوا اقدار که جبو بشینه سر روجاوی کردستانه هن نقطین اری باشه ام بدومینن هوانو ناجالیدin ve devleta Türkiye'deki dagirkerji şevadın tam saat derdora 24 şevede be balafren bemirov eriş bir ser gri Suriyeteli el bendava tişrini ev bu yerji nişan dede ku denavera İmrali ve Ankara'da hakikaten pırskırı kene kriz heye unikarın jnav derbikevin devleta Türkiye'ci ve ke şantaj erişin xwe yên ser Rojavayê Kurdistanê pêkitîne. Beriyan ha di hevdîtinê Rêzdar Öcalan de yên bi heyetê re em zanin ku gotibû dema ku li vê derê pirsgirêk derdikevin li derve êrişê ser Rojavayê Kurdistanê dikin. Hatta ev şiyarî jî kiribû wextê ku êrişên dewleta Tirkiye hebin li ser Rojavayê Kurdistanê hûn bizanin ku li vê derê hevdîtinên pir girîng hene. Ev gotinê wî ne. Ha hûnê bibêjin dibe ku beşekî dewleta Tirkiye be ez ne duê qenatê de me beşekî dewleta Tirkiye tune ye. Dewleta Tirkiye yek pare ye canan hin hêzên xwe weke hêzên xêrnexwaz nîşan dide weke şerrût û şerxwaz nîşan dide weke hêzên provokatör nîşan dide ama alîkî de hêzê xwe nerv jî dixe dewrê mîna polîsên baş û polîsên xirab wê tiyatroyê dixwazin bilîzin bi Kurdan re ama ez divê qenatê de me ku dewleta Tirkiye yek hêz e. Yani hûn zanin rakirina dronan rakirina balafirên şer bi tena serê xwe eskerekî yan jî hêzekî xêrnexwaz nabêje ka ez hinek balafirê sar bim biçim van Kurda bombekim werim wisa ne plan lazim e proje lazim e du roj pêş de divê her derwere agahdar kirin Wezareta Palastinê were agahdar kirin jê re bütçeyekî were veqetandin esker werin wezîfedar kirin wisa rehet ne çawa ku Tayyip Erdoğan dibêje hin hêz hene dixwazin pêvajoyê têk bibin ne wisa ye Tayyip Erdoğan ne wisa ye bê emrê te tu tiştekî nabe kesî nexapîne li hemberî te milletê siyasiyê Kurd heye baş e Hevanno ev êrişên siyalî me ji we re bas kir nebûna otorîteya siyasî ya Kurd rê li ber çi vedike em ê ji we re bas bikin paşê
Naha şandeyekî AKP tam divê demê de bi şandeyekî pedekê re hevdîtinekî pêkanî endamên Polîtbûroyê Zîdat Barzanî hebû, Zagros Fettah Hoşyar Zebarî berdevkê pedekî Mehmûd Mihemed hebûn di wê civînê de. Zafer Sırakaya li ser hevdîtina bi pedekê re got me kêfxweşiya xwe ya ji bo gavên hevpar yên li dijî hemû rêxistinên terorê aniye ziman. Qaşo ev rêxistinên terorê gefê li ewlehî û aramiya herêmê dixwin. Rêxistinên terorê kî ne? Ya nizanim yani ji bilî rêxistina terorê ya dewleta Tirkiye ez teror merorê nas nakim. Terora herî mezin we dît. Êrişên sêalî, Daeş, hikûmeta Şamê û dewleta Tirkiye êrişên terorîstî pêk dînin. Yani wekî din yani qewe bîstî êrişekî terorîstî pêkaniye aliyê Kurdan. Nabînim, ez nabînim. Xuya ye vana basa xwe dikin. Ji ber vê yekê divê mirov hin tişta li xwe negire. Mesela ew canikekî doktor heye, basa hin dîmenê ku qaşo dişibin Kurdan parvekiriye, dibêje ev tîpên ucube dibê ji holê werin rakirin, tiştekî wisa dibêje. Ama herkes dibêje tamam. Jinik nijadperest e û jinik li dijî Kurdan e ya hin tişta li xwe negirin. Yani ew tîpên ku hatiye xêzkirin tamam dişibe xortên Kurdan ama dişibe xortên Tirka jî. Dişibe Fatih Altaylı jî. Çi bikim yani? Li xwe negirin. Ême dibe em ji xwe razî bin, bişrast bin. Wextê ku xelkê got terorîst hema nebêjin wa ji me re dibêje. Kes ji me re nabêje terorîst. Em li xwe negirin. Ew bila li ser navê xwe biaxivin. Terorîzme herî mezin îro dewleta Tirkiye pêk dîne. Niha şandeya AKP bi berpirsê pêwendiyan û endamê Polîtbûroyê yenekî derbas Kosret Resul jî hevdîtinekî çêkir. Zafer Sırakaya got me teqezî li ser biryardariya hevpar ya di tekoşîna li dijî terorê de kir. Ez fehm nakim ya. Muhaqqaq di pişt vê meselê de tiştekî din heye. Vana dîsa bi perdeya terorê hin tiştan dixwazin binixwin mînin. Di dawiyê de Zafer Sırakaya destîşan kir ku di hevdîtinê de her du aliyan nêrnên xwe yên hevbeş anîne ziman gihîştine aynî armancî. Yani ez ê de behs nekim. Niha hevan tiştekî dijî heye. Li Efrînê şerekî navxwayî derketiye di navbera çeteyan de çeteyên bi navê Emşad û hêzên asayîşê yên girêdayî Sûriyê şer derketiye di navbera wan de dewleta Tirkiye ew qas Kurd kuştin, Kurd talan kirin, Efrîn dagir kir. Paşê jî Efrîn teslîmê çeteyan kir. Niha li wê derê çete li ser ganîmeta ku ji Kurdan girtine şer dikin. Çete naxwazin ji wê derê derkevin. Dest danîne ser darên zeytûnan, zeviyan, mal û milkê xelkê û zêrê xelkê û hebûna xelkê naxwazin ji wê derê derkevin. Niha hêzên hikûmeta Şamê dixwazin çeteyê dî ji wê derê derkevin êdî ew bidomînin vê evê hikûmdariya xwe ya li ser mal û milkê xelkê. Îja nava wan de nakokî derdikeve. Xortê Kurdan jî li wê derê perîşanin, xortê Kurdan jî mecbûr dikin ku tevlî wan bin li Efrînê. Rezalet yani. Wextê ku otorîteya mirovan a siyasî tune be wisa dibe. Otorîteya Kurdan a eskerî tune be wisa dibe. Mirov perîşan dibe. Xortê mirovan dibin çete di destê xelkê de. Mirovên me, milletê me dibin kole di destê wan de. Jinê me dibin cariye di destê wan de. Otorîteya siyasî, otorîteya eskerî ya Kurdan eger tune be. Efrîn numune ye. Li Efrînê niha rezaletekî pir mezin heye. Hakikaten mirov nikare bibêje. Tiştî ku tê serê wan xortan. Ew xortê ku mecbûr dimînin tevlî wan çeteyan dibin. Ew mal û milkê Kurda ê 500 salan vir ve. Ew gorên me, ew maneviyetên me, gorên rewşenbîrê me tev hatin talankirin, xirabkirin. Yani Efrîn mirov nikare bibêje. Mirov nikare bibêje. Na. Hin siyasetmedarê Kurd çûn Efrînê hatin bi girî behs dikirin. Digiriyan, nikaribûn bixwe. Ême em li dûr in, me nedîtiye, me tenê bîstiye. Sirf bi bîstinê jî mirov mahv dibe. Ji ber vê qet em vê gavê ji mesela Efrînê derkevin, di mesela Efrînê de dewleta Tirkiye sûçê şer kiriye, sûçê mirovahiyê kiriye. Milletê Kurd
هفته و 7000 پیواژوی آشتی جی چه ببن ملت کرد دبی دولت ترکیه عفونه کش بر افرینه اصلا دبی حساب بده کا افرین چی بو te çu Efrîn dagir kir te çi bi dest xist vîya Mirûz Tayyip Erdogan ra bibêje ji wan hunermendê wan ê exmeq ra bibêje ji parlamentoyê wan ra bibêje ya we çû Efrîn dagir kir we çi bi dest xist we çi anî serê Kurda we çi bi dest xist kara we zerara we çi ye divê merûv dewleta Tirkiye ceza bike mirov bibêje sirf ji ber ku we Efrîn dagir kir em bi we re rêva naçin hûn bêbextin civakek bêbext, dewletek bêbext, pergalekê bêbext, sîstemekî wisa ava kirine civak hemî kirine ehmeq. Heqeten. Îja radibin doktorê wan ji ciwanê me re dibêjin ehmeq. Ez nizanim kî. Ne mesele ye? Ya nava me de jî ehmeq pirin. Wî rojê çeteyekî xortê Kurda derketiye çûne zarokekî 14-15 salî kuştine li ber bavê wî. Eyb e ya. Yani parêzer awqatê ku diçin wê malbatê diparêzin malbata mağdur ew jî têne tehdît kirin ji alî wê çeteya Kurd be. Çi ye xêr e ya? İşte ez wî dibêjim binêrim. Ciyê ku lê otorîteya siyasî tune be ya xwedî exlaq mafya derdikevin, çete derdikevin. Ciyê ku lê otorîteya eskerî ya Kurd ya perwerdekirî tune be li gorî rêgezên medeniyetê ewsa dibe çete derdikevin. Êdî kî êrişî kirke nayzane. Kaos derdikeve. Yani heta niha baş xirab qenebe otorîteyekî hebû yani ciyê ku merciyekî heye mirov dikare biçe gilî bike. Dedi çar insan hene mirovan godar dikin. Derdekî mirova hebû mirov diçû digot yani. Tu wextê otorîteya xwe ya siyasî ji holê rakî wê çawa be? Tu teslîmê dewleta Tirkiyê bikî wê çawa be? Nabe yani ji ber vê yekê nîqaşa wî jî nabe. Li navçiya Şiyê ya Efrînê di navbera komên çekdar ê bi navê Emşad û hêzên asayişî de şer û alozî derketin, li gorî agahiyan biryar hatiye dayîn ku Koma Emşad ji herêmê were derxistin û asayişa giştî destaniye ser hemû baregeh xalên kontrolê yên wê komê. Çavkaniyekê ji Efrînê ragihand ku aloziyên ku piştî wê yekê dest pê kirine, êrişî karwanê revebirê nû yê asayişa navxweyiya Şî hatiye kirin. Çeteyan êrişî wê asayişê kiriye li gorî aynî çavkaniyê dema ji çekdarên Emşatê hatiye xwestin baregehê xwe vala bikin, radest bikin, wan jî gule li hêzên asayişê reşandine. Asayişa giştî piştî pevçûnan kontrola tam li ser hemû xalên kontrolê yên Koma Emşat ên navçiya Şiyê fers kiriye. Ew ji hemû navend û posên ewlehiyê hatine dûrxistin. Komîteyekê taybet ya girêdayê asayişa leşkerî hatiye avakirin da ku çavdêriya derketina birayên Mihemed El Casim ji navçiya Şiyê bike. Ev birayên çete ne mala xelkê xirab kirin. Millet direvandin fîdye dixwestin. Dawî li wan hatibe süper dibe. Ev komîte aliyê fermiyê wê di derbarê hemû binpêkirinan de ku di dema borî de kirine ji wan wê hesab were xwestin. Ez ê dagirkeriya dewleta Tirkiyê jî bînim bîra we artêşa dewleta Tirkiye dibin serkeşiya Recep Tayyip Erdogan de ku kincên eskerî li xwe kiribû bi tevî komên xwe ê çete ê ku ji heftê û heft duwalan hatibûn di kontrola wî de bîstê Kanûna Paşîn 2018 ji esman û bêjahiyê ve bi awayekî berfireh êrişê ser Efrînê kirin. Wê demê Efrîn di destê reveberiya xwe ser de bû. Bi heftê û du balafiran şev û roj êriş kirin. Bi hezaran çete hatin ser wan keç û xortên me. Efrîn piştî wê êrişa berfireh ya bi çekên giran roja 18 Adarê 2018 ket destê artêşa dewleta Tirkiye û komên çekdar bi temamî hat dagirkirin. Di encama êrişên giran û dagirkirinê de bi 100 hezaran Kurd
جمال و ملکی خوابون کتن سر ریا کوشبریه او فری ویجیانی نبودن وان کوشبری ناس نت کرد بر کو 500 سال بون لوی دری بون بون خودی مال و ملک بار دسلاتا بشر اسد وقتی که هلوشیا تحرير الشام يعني هتشه كنترول الشام بدس خص عفرين حتى نهاجي لكردان نهاتيه وگراندن حق انسانان حق كردا هجي تيبن بكرن دولتا تركيا ادعا دكه كجوي دري وكشيه لي ام نزانن هوان نو ديسا نوچيه کی پر عبرت هي خازم جوارا بيجم از باورت كم كردن كردكي جناv به دردخم کو كرده نزانم دبه کو کرد نبیجی yani Kurkekili kıstiye diye hakuştiye. Sfam nakım mesele. Lenavçıya Sultan Gazi'ya Sembole keseki pişti nikaşı bedemançı dayıka hakuşt u revya. Bu yer leta Yunus Emre ya navçıya Sultan Gazi'ye bekat li kolana 1385 لقطه جور یا آواهیه که پنجقاتی بیه. ناوی کرکی کلی خستیه دیه خواه کشتیه آزاده 20 سالیه. ناوی دایی کویجی چیدمه 45 سالیه. شنه که گنجه. سدم چیه نمیهمه اشپن نایزانین جی. سدم چی دبه بلا ببه دبه انسان بزانه بم بخیرین بچن. خیرین tişteki mühime. İnsaniye. Dışına şer u pevçunan da erişkirine de brindar de. Peşniyaza mılve dınava malbatı de şer u pevçun vakti çi bu hani ki habikşinin koşi xay. Bizanı bin bixeydin. Fiziki erişkirin ne kare insana ya. Jiber ku demboriye. Ev her saate derbastı be. Jiya baş meru hani ki habikşine koşi xay bixeyde. Fiziki hareket, fiziki şiddet dermanı yütüne ya. Zubzu çenabe. Daya vakti fiziki insana ki kız hatta hoş böyle dünya edici bir nakye. Dibe düşmanete. Yani icap nakye mesela tuşkara düşman ava biki. Leser agahadarkırını polis hatına, timen tendürüsü hatına. Velhasıl di muçava tahmin kırın usabiye. Diyavi rakırın morge, buhaji muhakkak evi vere girtin. Hat te girtin jiş. Mesele ne ya? Mesele muhas ez bibêjim civaka Tirkiye bi Kurdê xwe ve bi Tirkiye xwe ve bi milletê dive çewa pûç biye, çewa rizî biye. Astiya perwerdeyî ev e. Rezalet yani. Otoriteya Kurdan ya siyasî tune be halê gencê me ev e. Min tiştekî xweş peyda kiriye hevan ez ji we re bêjim binêrin. Ew çeteyên Kurdan ku êrişê ser zarokekî 14-15 salî kirin kuştin zarokekî xerîb bû bavê wî İtalyan bû ne mesele. Otoriteya Kurdan ya siyasî tune be zarokê te dibin çete. Otoriteya siyasî tune be perwerdeya te ya xweser tune be zarokê te çin diya xet kujin. Dibin esrarkeş. Dikevin kolana. Çin zarê xelkê dikin. Dibin bela serê civakî. Dibe adresekî van gencan hebe. Ji bo xwe bispêrine, ji bo werin perwerdekirin. Amet Sporê li mala xwe Sivasspor 4-2 têk bir û yekem serkeftina xwe ya vê sezonê bi dest xist tevan. Her du tîmên Bakurê Kurdistanê Amedspor Sivasspor di hefteya siyemîn ya Lîga Yekemîn a TFF'de li Amedê hatin pêşberî hebûdû. Ji ber bûyerê maça Amedspor Erzurumsporê biryar hatibû girtin ku Amedspor du maçan bê alîgir bilîze. Amedspor hema bêje di tevahiya maçê te tîma serwer bû ya Dobşev'de di saeta di deqeya 32 diyan de li Sîkvanê wê ê nû diya Saba gola Awil avêt. Di deqeya 46 de gola duyem avêt, di deqeya 61 de Amedspor bû 3-0 ket pêş.
Listikvanê Sivassporê Bekir Turaş Bokê jî di deqeya 71 de bi penaltiyê firq da xist dudiyan û skor bû 3-1. Amedsporê êrişên xwe hêzê de têr kirin, di deqeya 85 de vê carê Daniel Moreno xwe nîşan da. Li ser navê Amedsporê gola çaran avet, li aliyê din Sivassporê jî dev ji maçê berneda, di deqeya 89 de bi gola Luan Campos skor bû 4-2 Amedspor li pêş e. Maç 4-2 bi serkeftina Amedsporê bi dawî bû. Amed bi vê encamê puanên xwe derxistin çaran û derkete rêza nehan. Amedspor wê hefteya pêşiya me li deplasmanê bi Adana Demirsporê re were hemberî hebû de. Baş e, hevan da. Niha em çend pirsan ji xwe bikin. Tu otoriteya xwe ya siyasî wextê ji dest bidî. Otoriteya xwe ya eskerî ji dest bidî. Tu aboriya xwe ya serbixwe wextê pêş nexî. Tu perwerdeya xwe ya serbixwe wextê pêş nexî, welatê te Kurdistan dibe bêxwedî. Wextê ku welatê mirovan bibe bêxwedî, çi dibe? İnsanên mîna İlber Ortaylı bû ne ew navê wî? İlber Ortaylı e. İnsanên mîna wî êdî cesaret dikin ku bibêjin ka em li gundên Kurdistanê em biçin Tirkiyên Asyayê bînin bicihê bikin. Wê cesaretê dikarin bibînin. Çima? Çünkü Kurdistana te êdî bê otorîte ye. Xelk wê demê mafdar e. Çünkü derekî, erdekî, zeviyekî, welatekî bêxwedî be, herkes diçe wê derê bicihê de. Guherîna demografîk dikarin pêk bînin. Otorîteya te ya siyasî tune be xelk wê wisa bike. Ew ê biçin heqeten li Kırgızê, Uygur, Tirkên Kırgız, Tirkên Uygur ji xwe êwan wextê serê wan dikeve belayê, wextê ku behsa Kurdan tê kirin, dibêjin ka em biçin hinek Tirkên Kırgız, Tirkên Uygur bînin hem nijadên xwe, em bînin li welatê Kurda bicihê bikin, belkî Kurd hem ji welatê xwe birevin û hem jî ew ê asîmle bibin, ew ê bibin Tirk. Yan jî em gundê wan vala bikin. Wana jî bişînin deverên cudayê Tirkiye. Veya ji berê ve ye proja wan e. Îja di van pêncî salê dawiyê de ji ber ku kêm zêde di nava Kurda de otorîteyekê siyasî çêbû, ev planên guherîna demografîk di pratîkê de pir pêk nehat. Ama niha tirs û fikar ew e ku ev otorîte tune bibe, kêm bibe. Niha di encama vê pêvajoyê de eger mesela otorîteya eskerî ji destê Kurda digirin li Bakurê Kurdistanê. Wê çawa bibe? Em ê biçin cemkî, milletê Kurd wê biçe cemkî. Em ê adaleta xwe çawa pêk bînin? Mesela baweriya Kurdan bi adaleta Tirkiyê nayê. Vana hemî problemin. Eger otorîta siyasî ya Kurdan hebiya, eger paytexta siyasî ya Kurdan hebiya, di qada navnetewî de hatiba naskirin û garantîkirin, wê demê ew profesörên Tirk İlber Ortaylı êdî nikare bû pêşniyazekî bi vî şeklê bikira. Çünkü heqê wî çêne dibû. Ana heqê wî heye. û bibêjin nebêjin heqê wî heye. Ji xwe re li gorî xwe pêşniyaza dike. Hûn bibêjin vaya sûçê mirovahiyê ye. Vaya pêşniyazekî bereda ye. Vaya nijadperestî ye. Hûn çi dibêjin bêjin. Rast e. Erê mêrik dike yani. Çima? Çünkü cesaretî ji nebûna tê digire. Tu jî hebe. Otorîteya xwe ji dest bernede. Mesela Zudayê em behs dikin. Xetên Sûriyên Kurdan divê çi be? Em bijimêrin bi hev re hevan da. Xetên Sûriyên Kurdan. Em tema yani em tenê bifikirin. Mesela hakimiyeta askerî. Tamam mı? Hükmê askerî divê ate hebe a Kurdan. Hükmê siyasî. Otorîteya siyasî divê hebe. Tu bixwe xwe helbijêrî, tu bixwe biryara xwe bidî, ji derve ve kes müdaxale neke. Garantiya navnetewî divê hebe. Adaleta navxweyî a Kurda hebe, adaleta xweser. Perwerdeyiya xweser hebe, aboriya xweser hebe. Vana nava Kurdan da divê hebin, êm mebin, arzî bin yani. Baş. Ev hebin, em dikarin bi ser bikevin. Wê demê
İşi wan profesörê Tirkatûnê pêşniyaz bikin. Wê demê çete di nava Kurda da dernakevin. Wê demê gencê me naçin dayîkê xwe nakujin. Wê demê ji derve ve çete êrişê me nakin. Hemî girêdayî van tiştanê ku min ji we re jimart. Rastî ew qas vekiriye yani. İja piştî vê emrê kîjan Kurd radibe vê otorîte xwe ji dest te nizanin. Ji ber vê ez dibêjim qey mereq nekin baş dibe. Mirov mereq neke. Neslekî nû tê, nesla nû çiqas siyasî ye, çiqas perwerdekirî ye, çiqas heyewan ji raburdiyê heye, ji hefiza Kurd heye, ji êşa Kurd heye. Ji ber vê muhîm e merov dîrokê bixwîne. Muhîm e merov haya mirovan ji hefiza mirovan hebe. Yani hinekî şik û gumanê min di gencê îro de hene ya rastî. Divê merov zanibe. Tifaqê navnetewî elbet giring in ama merov nikare pişta xwe girê de bi wan. Yani bila Amerîka be İsraîl be. Kî dibe bila bibe. Merov bikeve nava tifaqê ama pişta xwe bi wan ve girê nede. Kes li ser tepsiyekî tiştekî pêşkêşê me nake. Em divê xwe biparêzin. Anha ezmûna me ye herî giring sınava me yani imtihana herî giring li pêşiya me bi dewleta Tirkiye re ye. Dibe di tekuşîna de hember dewleta Tirkiye de divê pêvajoyê de di encama vê pêvajoyê de divê em bikaribin hin tiştê xwe garantî bikin. Ev tiştê min ji we re jimart. Divê ev garantî bibin. Eger ev garantî nebin mana pêvajoyê tune ye. Ji we re bêjim yani. Ew pêvajoyê ku di encama wî de, di dawiya wî de otorîteya siyasî Kurd, otorîteya eskerî Kurd, perwerdeya xweser, aboriya xweser eger neyê parastin mana wî çi ye? Ev muhîm e. Ez xatir ji we dixwazim hevanim. Ez ê biçim bername me hinek bi problem dest pê kir. Ez hinekî montaja wî jî çêkim. Bi hêviya rojên xweş azad dem baş.